عراق ایرو دوشنبه هێرشên ئاسمانیên ئەمریکا dijî komên çekdarên Îran piştevaniya wan diket li ser tixîbê Sûriya û Iraqê şermizar kirin ku bi kêmî ve heft çekdar kuştin û dengên tûl hildanê ji aliyê komên çekdarên Iraqî ve bilind kirin. Ev e duhemîn hêrişe aliyên ser bi Îranê ve dikete armanc her ji dema Serokê Emerîka Joe Biden postê xwe wergirtî. Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî hêriş şermizar kir û bi zêdegavî bi ser serweriya Iraqê û ewlehiya niştimanî nav kir. Peyvdarê Wizareta Derve ya Emerîka Pentagon John Kirby di beyannamekê de got sê binyadên leşkerî ku çekdarên Îran piştgiriya wan diket li şeva yekşembe li ser duşembe keftine ber bomba baranê du li Sûriye û yek li Iraqê. Çavdêriya mafê mirovan ya Sûrî dibêjit heft çekdar di hêrişan de hatine kuştin û şeşên dî birîndar bûn. Ajansa dengûbasên fermiya Sûriye Sana got zarokek di hêrişê de hate kuştin û çûhîrkariyên dî aşkira nekirin. Di vê salê de pitir ji 40 hêrişan dijî berjewendiyên Emerîka li Iraqê hatîne pêkînan. Ku Emerîka 2500 serbas li wêrê hene wekû beşek ji hevpeymaniya nêvnetewî bo şerê dijî Daişê.